Regeza sî daweta berxê. Wek bûka Mesîh dêrê, divê em hîn bêtir û bêtir jiyana pîroz bijîn heya ku em amade bin ku bi zaveya xwe yê ezmanî re bibin yek. Weqfên ku em pê dijîn. Ev beşeke ecêb e ku li pey beşên 17 û hejdehan tê ku li ser Babîlê û tiştên ku wê li Babîlê biqewimin. Bajarê ji nû ve tê avakirin, eger bi rastî bajarek be dê ji nû ve were avakirin. Divê em zanibin ku ne hemî kesên li pey şandiyê Încîlê dimeşin bawer nakin ku ev bajarek e dê ji nû ve were avakirin. Hin kes bawer dikin ku ew tenê hêzek gerdûnî ya bi bandor an pergerek siyasî ya olî ya bi hêz e ku cîhanê kontrol dike. Lê eger em Yêremya û peyxama Yûhenna bidin ber hev, Em ê bibînin ku îhtîmaleke mezin heye ew bi rastî bibe bajarek ji nû ve were avakirin. Lê bila em bibînin ku piştî Babîl hilweşe wê çi bibe. Peyxam 19 yek du. Û paşî vêya wekî ji ezmên ve dengekî bilind yê civakekî mezin bihîstim û digotin, Halêlûya! Xelaskarî û bilindahî û hêz û mexdûsî Xwedayê me ye. Ji ber ku daraziyên wî rast in û rasteqîn in. Ji ber ku fahîşeya mezin ya ku rûyê erdê bi zînayê xwe ve xera kir û daraz kir. Bi gotineke din ev dîmenek xuya ye ji bo hemû mirovên li ezmanan û ew pîrozkirina tunekirina vê xerabiyê dikin. Û pesnê xwe û axaftinê didomînin û tola xwîna qûlên xwe ji wê ve stand. Û em xwendinê ji ayeta çar berdewam bikin. Û 24 kalepîr. Bi awayê hevoka yekem li vir hemî bawermendên ji hemî deman ên ku bûne şahidê vê dîmena tirsnak vedihewîne. Bawermendên ku ji erdê hatê ezmanan hatin ragirtin ku di nav wan de Dawûd, Brahîm, Mûsa, Rahaba fahîşê û hemû van mirovên ku hatin ragirtin. Rahab bawermenda ku li gorî dema Yêşû dev ji zînayê berda. Ev mirovên me hemûyan hene. Her ku kesê ji erdê hat derxistin û çû bihuştê. Peyxam 19 çor neh. 24 kalepîr û çar afirên zindî xwe avêtin erdê û ji Xwedayê li ser text ve rûniştiye re peristîn û gotin, Amîn. Halîlûya. Û dengek ji text hat û got, Ya hemû qolên wî û hemû yên ku wî ditirsin, Yê biçûk û yê mezin pesnê Xwedayê me bidin. Ka em vê dîmena ecêb bibînin. Wekî dengê civakekî mezin, dengekî mîna dengên pir avan. We qet serdana şemalan kiriye? Şelala ku we lê gerandiye li ku be? Ev dîmen ji me re vedibêje û tiştê Yûhenna dît hezar carî mezintirî ava şelfa a cîhanê bû. Wî dengê civakekî mezin, dengekî mîna dengên pir avan û mîna gurminiya ezman ya bihêz be bihîstim û digotin Halîlûya. Ji ber ku Xwedan, Xwedayê me, şiyandarê her tiştî serweriyê dajû. Ka em bala xwe bidinê ku di vê serdemê de rêza kronolojîk balkêş e, Babîl rabû û paşê Babîl hilweşiya. Di vê dîmenê de li ezmanan li ser wêrekirina bajarê xerab şahî û kêfxweşî heye. Ji ber vê yekê ew dipeyivin ku Îsa dest bi padîşahiyê kir, em xwendinê bidomînin. Em kêfxweş û bi coş bibin û wî bilind bikin. Ji ber ku daweta berxikê hat û jina wî xwe amade kir. Şibihandinak çeleng e. Xuya ye ku elaletek mezin heye distêrin rûmet ji Xwedan re. Lê di nîvê dîmenê de em dikarin şibihandina bûka Mesîh û jina wî bibînin. Ger em bi rastî jî bala xwe bidinê, Ew dêr ne wekî bûka Mesîh tê nîşankirin, lê ew bi rastî Brahîm, Aqûb, kurên Aqûb û hemû bawermendên ji her demî tê de hene. Hûn bi awayekî sembolîk li dîmena dawetê temaşe dikin û di nîvê dîmenê de hûn dêra Mesîh dibînin. Gava ku beşdarî merasîma dawetê dibûn, digotin, Rûmet ji Xwedan re. Û berdewam dikin û dibêjin ku bûk û ji bo ku li xwe kincên pak û dibiriqe ji ketenê zirav ve dan wê, ji ber ku ketena zirav karên pîrozan yên bi dad in. Karên rastdestiyê yên ku li pey bawermendan in, mirovên ku bûne beşek ji malbata Mesîh û bûne mîna Mesîh ji ber ku li vir li ser rûyê erdê ji wî re xizmet kirin. Lê niha ew li ezmên di vê dîmena xerab de ne. Wî ji min re got, Binivîse. Yên bûna ziyafeta daweta berxikê ve hatine bangkirin çiqas dilxweş in û vexwendî dê ji her demê bawermend bin. Û ji min re got, Vana gotinên rasteqîn yên Xwedê ne. Tişta ku em li vir dibînin bûyereka pir balkêş e. Tiştê Yohenna bi pêxemberî dît dawiya sirra mezin bû ku berî her tiştî ji şandiyan û pêxemberên Peymana Nû re eşkere bû. Ev me vedigerîne dema Peymana Nû. Mînak, ger em nameya Efesî bibînin beşa sê, du, şeş. Di derbarê wezîfeya xêra Xwedê ya ku bûna we ji min re hatiye dayîn de, ev Pawlos li ser banga xwe dipeyive. Wekî ku berê hinekî ji we re nivîsandibû, ger hûn ya ku rast li gor peyxamê têgihiştîn de min bihîstibin. Dema hûn vêya bixwînin, hûn dikarin bi vîya di raza Mesîh de têgihiştina min fam bikin. Ev sirra mezin çi ye? Mîna ku niha bi ruh ve ji şagirtên wî yên pîroz. Çîroka Brahîm, Aqûb û heta Îşaya û Yêremya jî û ji pêxemberên wî re hatiye şifkirin. Wekî Pêtros û Aqûb û Yûhenna û ez Pawlos. Û pêxembertiyên wî ya bi ruh weke niha ne eşkere bû û ev çi reklam e. Raza ku neteweyan bi navgîniya yên mîraskirin û endamên pevra yên bedenê û Încîlê ve di Mesîh de şirîkê wê ne. Di nîvfeşeya din de ji zarokên mirovan re nehat daxuyanî kirin. Û paşê di vê beşê de ew li ser dêrê diaxive. Sirra vejartî ya ku derketiye holê sirra dêrê ye ku di roja 50 de çêbûye. Rojek wê ji erdê were derxistin. Ya ku Yohenna li vir dît, dêra Mesîh û boka wê bû. Mîna ku ew bi wê re dipeyivî tu hatiyî. Li gel hemû pîrozên dilsoz ên her dem diqêrîn dibêjin rûmet ji Xudan re. Dema ku em berdewam bikin em ê bibînin dibêje Efesî pênc 25 27. Ya zilam nû Mesîh çawa ku ji dêrê hez kir û di oxira wê de feda kir, hûn jî wisa ji pîrekên xwe hez bikin. Bona wê bi şûştinê avê û paqijkirina gotinê ve pîroz deyne xwe feda kir wisa dêrê bila li ser wê leke qermiçandin an jî bêyî tiştekî mîna vana bi rewşekî rewneqî pîrozî û bê qusûrî pêşkêşî xwe bikin. Ev daxwaza Xwedê ye ku her kesî endamê Dêra Mesîh e ku bi tevgera me ya pîroz re ji bo vê rojê bêtir û bêtir amade be. Li vir mebest ew e ku ew behsa pêvajoya pîrozbûnê dike. Ne rastdarbûnê, ew behsa wê yekê dike ku piştî em bi baweriyê rastdar bûn, em çawa dibin mîna Mesîh. Ev dîmena ku Yohenna dît, ew tiştên di pêşerojê de li ezmanan didît. Ev me dibe pirsa raman û bersivdanê. Ev dîmena li bihuştê çawa nîşan dide ku gihiştibûn û mezinbûna giyanî ya di Mesîh de ne têne mijarek kesane ye lê di dêrê de ezmûnek kolektîf e. Mijar ne tenê tiştek kesane ye, ew ji bo me hemiyan wekî dêra Îsa ceribandinek e. Ka em duaya Pawlos bibînin, ya ku bêguman dua dikir dema ew vê sirra mezin re mijûl dibû. Bo vê sedemê ez li beriya bavê ku hemû malbatan li ezman û li rûyê erdê navê xwe ji wî standine çong dişikînin da ku li gor dewlemendiya mezintiya xwe di zilmê ji dil de bi navgîniya ruhê xwe bi qudretê xurtbûnê bi navgîniya baweriyê rûniştina Mesîh ya di dilê we de rûne bide we. Ev nayê wê weteyê ku Îsa wê bi baweriyê têkefe dilê we. Lê tê wateya ku Mesîh wê bi riya me jiyana xwe bijî dama em baweriyê bijîn wekî bawermend. Da ku bûna hûn bi hemû tijîbûna Xwedê ve tijî bibin, wekî di hezkirinê de bi reh û bi bingehbûnê ve bi hemû pîrozan re di vêya de fêhmkirina berfirehî, dirêjî, bilindî û kûranî ka çi ye? Û bi zanîna ku hezkirina Mesîh ya ji zanînê ve gelekî seratatir e, hûn hişyandar bibin. Û hemû tijîbûna Xwedê tê wateya rastdarî û pîroziya wî ye. Di tavahiya nimêjê de forma kesê duyemîn yê pirjimar bi kar tîne. Banga me ew e ku bêtir û bêtir bibin mîna Mesîh heta roja em ji vê axê werin derxistin. Di wê demê de Xwedê dê me wek bûka ku cilên spî li xwe kiriye bide law ku ev karên rastdariyê yên li pey bawermend tên. Ji ber vê yekê ev dijwariya mezin ew e ku mirov ne tenê wekî kes lê wekî malbata û laşê Îsa Mesîh bibe wekî wî.